Belê temaşevanê nêja ew biryarname xal bi xal bi vî awahî bû doh ji nişkê ve ji aliyê Ehmed Şer'e ve hate ragihandin. Aliyên herêma aliyên rêveberiya xweser jî îro bersiv dane gotine mafên Kurdan tenê divê di destûrê de bêne misogerkirin wekî dinê bi biryarnameyan maf nayêne çespandin. Em ê îro binêrin ka ENKS di vê derbarê de çi difikire, nerîna wan di vê derbarê de çi ye. Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Hewlêrê Birêz Ced'an Elî niha li stûdyoyê mêvanê min e. Dem baş bi xêr Birêz tu bi xêr hatî Rûdawê. Rêveberiya Xweser beriya kurtedemekê me belav kir, helwesta xwe eşkere kirin li hemberî vê mersûmê ku hûn jê re dibêjin biryarnameyê. Helwesta we çi ye gelo di di mesela naskirina Kurdan weke beşekî serekî yê Sûriyê û zimanê wa jî weke zimanekî niştimanî? Serî de spas bo Rûdaw û karmendê we û vê derfetê dane me. Ez endamê Nûnertiya Encûmena Kurdî me, ne berpirsê wê me. Xwişkeke me heye berpirsa wê naye. Xwendina seretayî Ême em dibînin tiştekî baş e. Bi nasnama Kurdî îtîraf pê dibe. Yekem car e ser vê astê Reîsê Cumhuriyê, Serokkomar welew katiye jî bes Serokkomar e. Îtîrafê bi hebûna Kurd dike, bi zimanê Kurd dike. Kurd miletekî resen e û esîl e û Newroz dibe cejneke neştîmanî û 21 ê Newrozê dema wê nada û. Bêhnvedan wê hebê. Û belê hem bêhnvedana wê na jî wek dibêje me'cûr weke wa gotî di awa xwe de. Bi mûçe erê bi mûçe. Lê berê jî Newroz li Rojava ne bêhnvedan bû weke. Belê bes bi navê îdê a roja dayikê cejna dayikê bû wî wextî lê fitlandin çêbû. Ême ez dibînim ev tiştê ku derçûyî a niha dihunî. Ti danûstandin bi alîkî yanî taybet re nekirina. Ev daxuyanî ji cem xwe derxistiye an Mersûm Cumhurî biryar ji cem xwe derxistiye. Lê ev berhemê têkoşerî û xebata miletê Kurd, têkoşerî û xebata yekem damezrênerê yekem partiya di Sûriya de, Berhemê xwîna Şehîd Silêman Edê ye, berhemê xwîna şehîdên vê taliyê ye ê berdewam in tê de, berhemê eziyet û te'ba têkoşerê Kurd ê got piştî hefteyî de heft heşt sala mane di hepsê de serkirtê partî heft heştek ji wana mane di hepsê de zêdê heşt sala man û û berhemê xebata her kurdekî li derekê çi rewşenbîr bê û çi endizyar bê û çi nas yanî nas mafnas bê çi qanûnî bê çi ew bê ev heme bi rastî Ême em Tu garantiyek jê re nîne birêz Elî. Yanî mersûmek e, biryarnameyek e. Ev serokkomar biçe yeke dîn yekî din were kare bêje ez va biryara nas nakim. Ev ji xwe rast e. Heta bibe qanûn jî û bibe di destûra Sûriya daim de jî rast e. Belkî hinek mewad hene du tilt bi tiltekê heta werine guhertin û heta nizam çawa bê. Bes dîsa ku em bimênin di şekê de Ême em niha xwendina seretayî tiştekî baş e, pêngaveke ser ava dibê, em çawa berdewam bibin dawa mafê xwe û tesbîta maf di destûra Sûriya ku nû were nivîsandin û çêbibê. Bi rastî eva erkê me ye. Ez xwendina me bi rastî ne weke a Rêveberiya Xweser. Rêveberiya Xweser dirûşm û proja wa heye, biratiya gela û umma demokratî ye û nizanim ev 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 ewê wan e. Ê me em weke tevgera siyasî ya kurdî ermanca me ya sereke çawa mafê kurd tesbît bibin di Sûriya de, îtîraf bi hebûna wî bibe, em rojeke dîrokî ye, beyaneke an jî biryareke dîrokî ye, bi rastî em dihê sala ye miletê kurd li hêviya beyaneke wilo bû, mersûmeke na têrê nake, têrê nake bes bingehek li ser ava dibe. Baş e mebesta min ne bes e, baş e lê têrê nake. Gelekî baş e lê têrê nake rast e. Tiştê mayî dimêne erkê me em çawa bi çi zimanî xebatê bikin. Em bi çi axiftinê û em çi têkilayiyê bikin bi miletê xwe yê Sûrî re, bi desthilata Sûrî re, bi biraderê xwe re, dostê xwe yê qediya Kurdî, hemû miletê Kurd gereke bikeve istinfarê de miletê Kurd Kurdistana Sûriye bi alîkariya birayê me yê parçê diyê Kurdistanê û di serê wa de Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Barzanî. Bi rastî cuhdekî gelekî mezin ew serf dikin û îro ji we di nûçê we de noberê Berêz Mezlûm Ebdê û nûnerê Serokê Amerîka li vê derê komcivînek heye bi hebûn û û bi tertîba cenabê Serokê Herêmê Kak Nêçîrvan Barzanî. Ev ev de'm û te'yîda henê Dimênê em çawa karibin berdewamiyê tê de bikin, bi zimanê dîplomasî, bi zimanê bi aştiyane em çawa karibin mafê xwe tesbît bikin, ne bi şer û cengê û bi kuştinê. Belê, Birêz Elî te jî got, bêyî ku li gel tu aliyekî bide û bistîne ev biryarname derxistiye Ehmed Şere. Ev nayê wê wateyê ku bibêje êdî Pêwîstî bi we nîne, meselen bi bi aliyên siyasî yên Rojava nîne, ji xwe va ye ez ji ber xwe ve mafa didim. Ev nayê wê wateyê jî. Ji alîkî ve em destxweşiyê lê dikin. Ji aliyê dî ve ev erkê me ye. Erkê tevgera siyasî ya kurdî ye, çawa karibê kar bike û xebatê bike û gotareke guncaw bê bi bi zirûfê û bi guhertinê got Sûriya de çêdibin. Sûriyak nû tê damezrandin. Em bi tivingê û bi şer û bi kuştinê û bi cengê ceng me kiriye besî me ye. Şehîd me qurbanî pêşkêş kirine besî me ye. Gereke di vir de rawestê weke miletê Sûrî piştî 14 sala ji kuştin û wêrankirin û hemû tiştî bi çavê xwe ji nîzama pîs a ku hilweşehî me dît, A niha miletê Sûrî bi tevayî çavê we bi jiyaneke aştiyane derbas bikin, bi pêkvejiyan bin, bi ji hevdu hez bikin, em welatekî nû ava bikin, li ser destne nû ava bibê. Ev erkekî me mezin dike miletê Kurd, çawa em têkilî miletê Sûrî bi tevayî bibin, em çawa têkilî muesesatê dewletê bibin, em bê tirs û bê fedî Talema armanca me ya sereke tesbîta mafê Kurd e di Sûriya de û îtîraf bi hebûna Kurd di Sûriya de wek miletekî resen ser xakê xwe li ew ê. A niha belkî camêrin mulahezata dênin ev îbare li pêş ba, ev li paş ba, ev ne ew ba ne û gereke di destûrê de bê medmûntira rast e. Bes heta dema destûrê were divê em kar bikin. Em kar bikin bê çawa şirîkê nivîsandina vê destûrê bin. Em kar bikin çawa karibin Xwe ferz bikin ser miletê Sûrî û desthilata Sûrî bi piştgêriya dostê me û xelkê me ji ber ku rola Sûriya niha tiştekî dî çav yanî xelk lê dimeyzênin Sûriya berê ser mihwerê Eyranê bû. Sûriya bi tevayiya xwe niha kete mihwerê Xerbê û Îsraîl û û dewletê Erebiyê ê dawa lîbraliyê û demokratiyê wana dikin. Em li gor va guhertina xwe jî guncaw bikin Bi zimanekî nû, bi siyaseteke nû ji bo karibin mafê xwe tesbît bikin di Sûriya de bi qelenekî kêm, bi qurbaniyê kêm, bi wî rengî em ê karibin bigihine hevdu, em û biraderê me yê PYD'ê divê bi hev re wek Encûmena Kurdî û weke konferansê ku çêbûyî em çawa karibin gava tê de bavêjin. Ev bibe weke li ser vê ne, li ser vê ne ava bibe, vî mersûmî ser ava bibe, em çawa karibin gavê pêştir bavêjin û bi hev re, bi yek nerîn û bi yek rayê ve û bikin. Zor spas birêz Ced'an Elî, endamê nûnertiya ENKS'ê li Hewlêrê, tu mêvanê me bû. Zor zor spas.